Di çarçoveya gef û binpêkirinên Haldarxelî serkirdeyê PD û serokêşan da danûstandkar ya PNK di danûstandinên Kurdî de endamê Komîta Navendî ya PKK ku di lîsteya terorê de li ser asta cîhanî û lêstina bi hestê gelê Kurd di riya êrişê li ser Herêma Kurdistanê û hêzên pêşmerge di vê dema dawiyê de êdî hêlên sor derbas dike. Bi navê gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê diaxive û gefan li Herêma Kurdistanê dixwe ku ew ê êrişî Herêma Kurdistanê bike, piştevaniya PKK li ser xaka Herêma Kurdistanê bike. Tevî ku wekû her kes dizane piştî dagîrkirina PKK ji deverên sînorî yên Herêma Kurdistanê bi Tirkiye re bi hezaran kes ji mal û milkên xwe derbeder bûn û binpêkirinên PKK di dermafê welatiyan de dest pê kir. Bombebarana Tirkiye ji wan deveran re jî berdewam e. PKK jî bû hevpeyman ji Heşda Şeibî re li Şingal û deverên din da ku bi hev re destkeftinên Herêma Kurdistanê armanc bikin. Di salvegera heftan ji êrişa Daişê li ser Şingalê, Haldarxelî li ser û pela xwe ya Facebookê ya fermî rastiya dilrişiya xwe eşkere kir û got alîkariya Barzanî bi Daişê re li Şingalê rê li ber komkujiyê vekir. Ya Daeş nekarîbû bike, partî dixwaze bi piştevaniya Tirkiye cîb bike. Gotinên Haldarxelî narazîbûneke berfireh li Baçalekvan û Cadeya Kurdî durist kir û bersiva wî dan ku yê Şingal ji Daişê rizgar kirî pêşmergeyên Kurdistanê bûn û bi xwîna pêşmergeyan teroristên Daişê ji Şingalê hatin derxistin. تم تحرير جميع المناطق وتم تحرير حدود 3000 كيلومتر مربع خلال 48 ساعة الماضية. Ji dema rizgarkirina Şingalê PKK diçandina madeyên hişber û revandina zarokan bo leşkeriya neçar û encamdana binpêkirinan bi hemû corên wê berdewam e. Di vê derbarê de şirovekarên siyasî dibêjin ku niyazên Haldarxelî ji êrîş û gefên li ser Herêma Kurdistanê êdî zelal e û tomatbarkirina Barzanî bi alîkariyê ji Daişê re amajeyeke metirsîdar e êdî divê sînor jê re were dayîn.